Belê bînerên me em di rêzê de berdewam dikin û di heman çarçoveya mijarê ku têkildarî çeteyên DAIŞ'ê di nava du rojên derbasbûyî de li Dêra Zorê nih şervanên Qesedê gihîştina asta şehadetê. Fermandariya ragihandinê yan jî navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk ya Qesedê dibêje ku ji xwe beriya du rojan 25 mehê bû daxuyaniyek dabû di wê daxuyaniyê de gotibû ji ber êrîşa çeteyên DAIŞ'ê pênc şervanê wan şehîd bûne û herî dawiyê jî îro 27 Êlûnê di êrîşeke din ya çeteyên DAIŞ'ê de çar şervan dema ku bersiva wê êrîşê dan gihîştina asta şehadetê. Bi vî awayî di nava Tenê du rojan de neh şervanên Qesedê gihîştine asta şehadetê. Navenda Ragihandinê ya Qesedê dibêje, di vê dema dawiyê de êrîşên şaneyên çeteyên DAIŞ'ê li Dêra Zorê û gundewarên wê zêde bûne. Helbete şervanên Qesedê jî ji bo parastin û ewlehiyê bersiva van êrîşan didin û ev yek jî got di êrîşa herî dawî ya îro de çeteyekî DAIŞ'ê hatiye kuştin. Qesde Dêra gihand ku şervanê wan li bajarokê Ebriha yê Rojhilatî Dêra Zorê bersiva êrîşa şaneyên DAIŞ'ê da. Di bersivdayînê de çar şervanê wan şehîd bûne, çeteyekî DAIŞ'ê jî hatiye kuştin. Her wiha Qesedê diyar kir ku li herêmê operasyon didomin, çete û êrîşkarên din jî têne şopandin. Qesedê Soz da ku ew ê xwîna hevalên wan yên şehîd ji wan re bibe sozek a tolhildanê. 25 ê Îlûnê jî Qesedê bi daxuyaniyekê ragihand ku pênc şervanê wan li bajarokê El Behra yê Rojhilatî Dêra Zorê di êrîşeke çeteyên DAIŞ'ê de şehîd bûne.